Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn li me temaşe dikin ser ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer, ser pêla FM 103.5. Ê bixwaze tevlî me bibe ser nemra erdê 429 101. Û ê diriya WhatsAppê re bixwaze têkiliyê mir bike ser nemra 093 82 80 81 4. Ê li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin diriya telîqekê re komentekê re hûn ê telîqa xwe pirsa xwe bişênin em ê bersiva we bidin înşallah teala. A niha beriya em derbasî mijara xwe bibin navbereke kurt ez ê li we vekirim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, Xwedê Teala rojiya we qebûl bike, Xwedê Teala taata me we tev de qebûl bike înşallah Teala arîkariya me we tev de bike ku em tiştên mayî ji Remezana pîroz em bi îbadet û bi taat Bi rojî û bi qiyam em derbas bikin înşallah bi rengekî ku Xwedê Teala ji me we tev de razî bibe ku dawiya Remezanê şeva talî Xwedê Teala gunhê me we tev de efû bike înşallah Teala. Xeleka me ya îro ji bernameyê me Wemadat Remedaniye Çirûskên Rojiyê ser menhiyatê ku şer'e nehî kiriye Ew ew min ew tiştê nebaş îro el îsraf we et tebzîr. Taban belkî gelek dibêjin ino îsraf û tebzîr yek e welakin ulemaa cuda kiriye jiv îsraf xeyrî tebzîrê û tebzîr xeyrî îsrafê ye. Welakin beriya em nas bikin Îsraf çi ye û tebzîr çi ye? Ez dixwazim ku em tiştin hene, qewaidin şerîetê de hene divê em nas bikin. A ewil, qaîda ewil gerek em zanibin ku ev ummeta Îslamê ummeta wesetiyetê ye. Wesetiyet hemû tiştê xwe de. Xwedê Teala dibêje, Wekezalike cealnakum ummeten wesata litekûnû şuhedaa alen-nas ve yekûne resûlû aleykum şehîda. Fe emrê me bi wesetiyetê hatiye kirin, ino wesetiyet hemû tiştî de, di meselê infaqê de, di meselê xwarinê de, di meselê avê de, di meselê çi bê, wesetiyet lazim e. Ev ya ewil. A di dua gerek em zanibin Ino qaîde, ino Xwedê Teala men'a me ji teyîbatê dinyayê nekiriye, ji melezzata nekiriye. Welakin dîsa çi? Dimnil hudûd de, dimnil usûl de, bê ziyade, bê bê ku tu kêm bikî û bê ku tu zêde bikî. Fe ev her du qaîde gerek em zanibin. Ya ewil ino Xwedê Teala ji me re helal kiriye û ser me heram nekiriye û ya dî jî Ino em ev ummeta hanê ummeta wesatiyetê ye. Wesatiyet yanî heme tişt wilo di nîvî de. Ne zêde û ne kêm. Di nîvî de. Daîmen wek dibêjin xeyrul umûrî ewsatuha. Fe ana em bizanibin mana îsraf çi ye. El îsraf gotiye ew tiştê ku tu serf dikê tiştekî ji te re lazim e. Welakin çi tu zêdeyî haceta xwe tu tênê. Em ê bêjin meselen dinya Remezan e û dilê yekî diçê meselen di sûkê re diçê wele merûka difiroşin. Em ê bêjin du merûk besî te ne. Tu rabê pênc merûka bênê ha te do xwarin û her sêkê dî kevin bûn û roja dî hişk bûn û te avêt. Ha ev îsraf e. Ew dibêje huwe tecawuzul hed îsraf, îsraf ne di pera û di înfaqê de û di meselê xwarinê tenê de ye. Îsraf di gelek tişta de, ana wê di enwaê îsrafê de înşaAllah wê merwerê ku enwaê îsrafê çi ne. Fe dibê huwe tecawuzu el heddî fî kullî ma yef'eluhu'l însan. Welew ino di meselê infaqê de di pera de hatiye wilo şehiriye meselê îsraf û tebzîr welakin îsraf di gelek tişta de heye. Meselen wek di guneha de. Yê ku zêde guneha bike ev navê wî ne, îsrafê di guneha de dike. Xwedê gotiye, Ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah. Ya îbadiye ellezîne esrefû. Evê ku gelek guneha dikin, navê wa jî kire musrif, ino zêde guneha dikin. Yanî xerq bûne di guneha de. Emma tebzîr çi ye? Tebzîr gotiye, Înfaqul mal fî gayrî heqqihî. Me goyas îsraf, înfaqul mal fî heqqihî welakin bi ziyade. Û ya tebzîr fî gayrî heqqihî. Yanî tiştekî ji te re ne lazim e. Ana meselen yek were bê meşrûb, xemr. Ev na perê xwe li ser va tiştê wilo deynê. Evna tebzîra, tebzîra mal. Û hinek ulema gotina ferq, ferqa îsraf û tebzîrê çi ye? Gotiye îsraf tiştê helal de ye. Ema tebzîr di heramiyê de ye. Tiştê heram de ye. Fe meselen hinek, hinek ulema gotiye duxan, çixare, Tedxîn, gotiye ew jî rengek ji rengê tebzîrê ye. Çi manê? Ji ber ku ana mesela em bê xwarin zêde anî xwar û tiştê dî hat avêtin. Avête heşe zibalê de. Emma duxan ne lazim e. Yanî ne wek xwarinê, ne wek avê ye, ne wek cilika ye. Ew wana kiriye û û weke tu bê ewidînê de ketiye xwîna we de bûye nexweşîk û ew zanin tehde ye, tehde li sihetê ye, tehde li berîkê ye, tehde li îqtîsadiya malê ye. Hinek hene rojê belkî çar pênc pakêta dibexwin, du pakêt sê pakêta dibexwin. Her pakêtek meselen 2000, 3000 e, 4000 e ka bi çiqasî ye. Yanî çiqasî çêdibe ku tu hesêb bikê yanî mesrûfa malekî teqrîben li ser çixara diçê. Û ew ê yanî çixarê divexwê me'lesef yanî wextê ku çixarê tu dikirê pakêta pakêta ku tu dikirê ser danîna şerîketê bi xwe ji te re daniye tehzîr inne tedxîne yusebbibu leke seretan we emrad el-qelb we rîe û va tiştê wilo. Ji war dibêje jî niha yanî wilo bi aqil yek tiştek xwarinekî bidê te bêmêzêne jehr di vê xwarinê de heye ha ew di vê avê de heye. A ez te dihezirênim û tirabê bi ser xwe de bikê ew tirabê bikeve ser de tu bixwî. Ev delîlê çi ye? Yanî însan gerek bi aqil bê, gerek tedbîra wî hebê. Mesela çixara yanî erê di wextê di berê de nebû heta ku ayetek Quranê pê paya bibê Xwedê Teala dibê ve ehelle lekumut-teyyibat ve harreme aleykumul-xebâith. Teyib çixara ana teyyibat heye li cem te û xebâith heye. Tê bikê di kîja di bin kîjanê de teyîbat wele xebais ekîd nakevê di bin teyîbat de ji ber ku ne tişkî xweş e û ne bêhnayê xweş e û te'da wê heye ha fe manet wê bikevê di bin deriyê xebaisa de fe helle lekum teyîbat we harreme aleykum el-xebais Ya dî jî Pêxember dibêje aleyhî selat we selam dibêje la darara we la dirar ev qaîdek şer'î ye li cem me di şerîetê de darar li te ye û dirar li xeyrî te jî dibe ew darar ev çixare herdûk e darar e û dirar e darar li te ji te re jî û dirar li kesê ku tu li nav wa de jî çixarê vexwê xasaten di mecalsê am de. Fe me taban mijara me ne ser çixarê ye, welakin çixare dikeve di bin vê mijarê de, di bin mesela îsraf û tebzîrê de, bel dikeve di bin tebzîrê de, ji ber ku hinek ulema cuda kirine, ew ferqa îsraf û tebzîr çi ye? Gotiye îsraf tiştê helal de ye, ema tebzîr tiştê heram de ye. Fe ana em his bikin xaseten ino di rojiyê de carna ew gelek cara îsraf çêdibe. Meseleyê ino wela însan meselen ji ber ku birçî ye ew meselen bi roj sax mehrûm e ji xwarinê fe te dît yanî ji enwaê xwarinê û ji enwaê û tawla xwe ew weke tu bê sifra xwe enwaê xwarinê danîna Ew xwarina zêde meselen bikevê zibalê de haşa yanî ev temam ev dibe ji israfê. Fe gerek heya me ji vê meselê hebe. Xwedê Teala gotiye ve atî zel qurba heqqehu ve el miskîne ve ibne sebîl ve la tubezzir innel mubezzirîne kanu îxwane şeyatîn ve kane şeytanu li rabbihî kefûra. Feheya ji me were meselê ev tebzîr, tebzîr tiştê me gotî di heramî de bê, tiştê ne lazim de bê. Û Xwedê Teala dibêje ve huwellezî enşe'e cennatin ma'rûşat ve geyre ma'rûşat we'n-nexle we'z-zer'a muxtelifen ukuluhu we'z-zeytûne we'r-rummâne muteşâbihen ve geyre muteşâbihin kulû min semerihî izâ esmere ve âtû haqqehu yewme hasâdihî Xwedê talîkê got ve lâ tusrifû innehu lâ yuhibbul musrifîn. Fe gerek ji mesela îsrafê û tebzîr her du Xwedê Teala em jê hezirandine û gunhê wê ne heye û Xwedê Teala wê muhaseba me bikê ser meselê îsrafê û tebzîrê. Xwedê Teala dibêje wellezîne îza enfeqû lem yusrifû we lem yeqturû we kane beyne zalîke qewama. Daîmen wek me destpêkê got wesatiyet Yanî xeyrul umûrî ewsatuha. Wextê ku tu infaqê jî bikê, heta misalê heta di helalî de bê jî, çê nabê ne tu zêde bikê û ne tu kêm bikê. Yanî wek me gotî, yanî ino meselen ew me'rûk helal e, welakin wextê ku te zêde kir ev bû îsraf. Xwarin bê, çi bê, meşrûbat bin, meşrûbatê helal teban em bêjin. Te çi kir evna hemû dikevin deriyê îsrafê de. Fe Xwedê Teala dibêje, Ew ê ku wextê înfaqê dikin, ne îsrafê dikin û ne teqtîrê dikin, yanî ne zêde dikin û ne kêm dikin, ne qesîsiyê dikin û ne zêdebûnê dikin. Ve kâne beyne zâlike qewâmâ. Xwedê Teala dibêje, Ve lâ tec'al yedeke meglûleten îlâ unuqike ve lâ tebsutha kullel bast. Feteq'ude melûmen mehsûra. Yanî ev ev hereka hanê delaletel hirs wel buxl wel şuh. Yanî wilo weke dibê keenno kurmanc dibê nehk ji destî de nakevê. Û ne wilo jî te destê xwe wilo kamîlen vekê ku ji bo xatirê tiştê heyî bikevê weke keenno tu perê xwe tavêjê. Ji ber ku bil esl tebzîr çi hatiye? Tebzîr ji madda bezera hatiye yanî ji ib iz ir. Di luga erebî de, di zimanê erebî de bezera wextê wilo bizir tavêjê. Tavêjê nav erd. Fe dêla ku bi helalî wî wî malî ew wî tiştî wî mechûdî infaq bike çi bi heramî tavêjê û winda dike. Pêxemberê me aleyhi salatu wesselam dibêje, Dibe innallaha yerda lekum thalathan we yekrahu lekum thalathan. Dibe Xwedê Teala ji we re hez dike sê tişt û hez nake ji sê tiştê dî. Ew tiştê ku Xwedê Teala ji we re hez dike ya ewil gotiye en te'buduhu we la tuşrîku bihî şey'a. Ku hûn îbadeta Xwedê tenê bikin, hûn bi ya Xwedê tenê bikin, hûn şerîka jê re çênekin. Ya diduwa, En ta'tesimû biheblillah, hûn xwe bi werîsê Xwedê bigirin, hûn xwe bi kitab û sunneta pêxember bigirin aleyhîsselatu wesselam. Hûn xwe bi cemaetê re bigirin, ne dûrî û ya sisiye Xwedê ji me re hez nekiriye, gotiye, Wela teferreqû, Xwedê Teala hiş firqetê nekiriye, hiş teşettutê nekiriye. Xwedê Teala dixwaze ku em weke Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, Meselul mu'minîne fî tewaddihim we terahumihim we taatufihim kemeselil cesedil wahid, îze işteka minhu udwun Teda'a lehu sairul cesedi bis-seheri wel-humma. Gerek em wilo weke dibe ala qelbî reculin wahid. Xwedê vê vê ji me re dixwaze û naxwaze em dûrî hev bikevin. Ve yekrehu lekum thalathan û Xwedê Teala sê tişt hene ji we re hes nekiriye. Yek jê qîl û qal. Ve kerihe lekum qîle ve qal. Ev qîl û qal yanî no xeberê dineqilênê û heme çi his bikê te dît wî jî neqiland. Yanî pêxember dibêje eleyhî selat we selam, Kefa bil mer'î en yuhaddise bi kullî ma semi. Ew tiştê ku çi tiştê hes dikê te dît pê şexilî. Teyib ker deqekî. Biheqiqê ne, biekdê ne, Ya eyyuhellezîne âmenû în câekum fâsiqun binebe'in fetebeyenû Biheqiqê nin belkî ew tişt ne rast e. Ya di dua ji we re hes nekiriye kesretu sual, ew pirsê zêde, ew fudula zêde, ew pirsê ku bê te'm bên, ew pirsê ku yanî ji te re ne muhim e cewaba wê ne tu rabê pirsa we wa tişta bikê. Yanî Xwedê Teala xaseten di wextê wehyî de nehî dikir ew yanî ayeta Quranê gotiye ya eyyuhellezîne amenû la tes'elû an eşya'a in tubde lekum tesû'kum. Me heya we jê ne hebê êno tişt hûn gelek pirsa nekin. Belkî ji we re hukm were xuyakirin ser we zehmet bê, ew ji we re ne li salhê we bê. Fe pêxember digot aleyhî selatû weselam digot a'zamul muslimîne curmen ê ku curmayî herî meztir di heqê ummetê de ew ê ku Tiştek bil esl helal bû, Xwedê Teala ji bo mesela wî ne ew ji bo pirsa wî ne heram kir. Ew meselen dibe yek hat cem Pêxember aleyhî selatû weselam am Heccetil Wedaa, ji xwe di Heccetil Wedaa de hate cem wextê Pêxember aleyhî selam heccê. Gote got ya Resûlallah, got me hec her sal e, Pêxember dey nekir aleyhî selatû weselam. Cara dua got me hec her sal em herin hecê, cara dua dey nekir. Cara siya got me hec her sal em herin hecê, Pêxember got na welew qultu naam lewecebet. Hema ku Pêxember gotibe erê diva bo misilman çi yekî li kîja welatî bê her sal em hemû berê xwe bidine hecê. Ma çê dibe? Çê nabê. Fe lew Qultu naam lewecebet welema istata'tum feda'uni ma terektukum Hûn dev ji min berdin ew tiştê ku min emrê we nekiriye û pirsa wî tiştî nekin. Fekesretu sual û ya sisiya ida'atul mal. Ti malê xwe bela bikê, winda bikê yanî ev dikeve deriyê israf û tebzîrê de. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam gotiye kulû weşrebû welbîsû wetesedeqû welakin meyze gotiye bixwin û vexwin û li xwe kin û sedeqa jî bikin welakin fî xeyrî çi? Fî xeyrî ma lem yuxalithu îsrafun wela ew mexyele. Îsraf ne tê de bê, zêdebûn, û mexyele bi mana eno ucb û lo tekebbur û riyaî jî tê de nebê. Wekî dî hûn çi dikin bixwin û vexwin û li xwe kin û bikin sedeqe jî xem nakê. Welakin ev her du tişt divê tê de nebin. Wek me gotî heta mesailê îsrafê welew bi helalî bê jî şerîetê nehî kiriya. Welew bi helalî bê jî zêde çê nabê. Yanî yek ha dibe dibe yekî gote pêxember aleyhî selat we selam pêxember çû ser serdana wî serekî lê de di nexweşî nexweş bû. Weke bên nivîna nexweşiyê de bû. Fe got ya Resulullah got ez zilamekî têr im, perê min gelek in û di keçikê min tenê hene. Ez malê xwe ez hemikî bikim sedeqa Ez teseduqê pê bikim. Pêxember got na. Got me sulusey malî, du sulsê malê xwe, got na. Got me nîvê malê xwe, got na. Got sulusê malê xwe, Pêxember got aleyhî selat we selam, Ethuluthu we thuluthu kethîr. Sulus û sulus hê gelek e jî yanî. Pêştre gotiye de Pêxember aleyhî selat we selam got ku tê zarokê xwe bihêlê tiştek war hebê û têr bin çêtir e ku sibe feqîr tu we bihêlê û sibe destê xwe li ber xelkê vekin. Fe ji ber wilo yanî heta di meselê infaqê û sedaqata de jî çê nabê ti israfê ti bikî. Teyb, yek bipirsê bê ma îsraf, wext teban îsraf û tebzîr ew tê naskirin, ew tê bîra xelkê bes di meselê xwarinê û avê û di va tişta de. Ew di cilika de. Welakin di mesail nedî de jî heye, yanî enwaê îsrafê hene. Enwaê îsrafê çi ne? Ewelen ew mana weke bê marûf tê naskirin bi xwarinê, bi avê, bi cilika, berika. Ev tiştê wilo timam îsraf tê de çênabê, Xwedê Teala gotiye, Kulu weşrebu we la tusrîfu innehu la yuhibbul musrifîn. Pêxember ew Seyyidna Omar gotiye radiyallahu anhu gotiye iyyakum wel batana yanî wilo ûrê xwe tije xwarin bike û xwe aciz bike. Gotiye iyyakum wel batana min et-taami weş-şerab fe inneha mefsedetun lil cesed. Cesed xira dike. Yanî ew xwarina zêde musteqbelen xwediyê xwe wê nexweşî pêrçê bibin wê îla axirî we murîsetun lis-suqm Nexweşiya peyde dike. Ve mekseletun lissalat. Yani ana mesela hinek wextê dibe iftar ser dikevin ser xwarinê de heta yani min nikarin rabin mêja mexrebê bikin. Yani belkî bimêne 5 deqa ji eşa re dibe kaz rabim beriya bibe eşa ez mêja xwe ya mexreb. Çima? Kislan bû hingî zikê xwe da ber xwarinê. Û îsraf new'ê di dua ji îsrafê ew îsrafa di guneha de. Di tiştê ku Xwedê Teala nehî kiriye ew Pêxember aleyhî selatû weselam nehî kiriye. Fe îsraf di va tişta de çênabe Xwedê Teala gotiye, Ya îbadiyellezîne esrefû Qul ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah innallahe yexfiruz-zunûbe cemî'a. Fe ser wana got, Ew kî ne? Ew ê ku îsraf kirine di çi de? Ne di xwarin û avê de welakin di guneha de. Yanî guneh zêde kirina heta got, Qul ya îbadî ellezîne esrefû hingî guneh kirina. Yanî tarîxa wî di vegerê gelek guneh kirina. Fe bera ji rehma Xwedê ya îspter çênebê ji ber ku Xwedê Teala guneha timame efû dike. New'ê sisêya ji îsrafê ew înfaqa wek me gotî heta di helalî de bê jî çênabê. Xwedê Teala dibêje Kulû min semerîhî îzâ esmere we âtû heqqehu yewme hasadîhî we lâ tusrifû innehu lâ yuhibbu el musrifîn. Fe yanî îsraf me got çi de bê çênabê. Ana meselen hinek hene îsrafê ser siheta xwe dikin. Meselen gelkî diseherin. Ew meselen îsraf di mobayîl de bê. Yanî ino bêhtirê wextê xwe bi vî mobayîlî re derbas dikin. Ev îsraf e tu di heqê nefsa xwe de dikê. Te wextê xwe dideyînê. Te siheta xwe ser dikê. Wê siba nexweşiyê sikurê bi te re çêbibin, ê piştê bi te re çêbibin, siba qelewbûn çêbibe, hingî tu dirûneyê ser vê. Ev yanî îsraf çi de bê çênabê. Fene mana wextê ku em bêjin îsraf yanî inu werê naskirin di xwarin û avê û di cilika tenê de ya. Di çi de bê di dînê me de îsraf çênabê. Teyb hinek bêjin esbabê îsrafê çi ne? Esbabê îsrafê ya ima terbiyeta xelet di malê de terbiyet bûye ser yanî tebzîrê û ser îsrafê yanî tişta tênin meselen bîkon ji dêla e'ezekumullah dêla botekî deh bot jêr anîne ji dêla bedlekî 15 bedil cemê hene yanî elim ya ino di cewê çi de fe ev terbiyeta malê tesîrê lê dikê. Fe ji ber wilo derdikevê ne mobaliya îsrafê û tebzîrê dikê we a duduwa ji esbabê îsraf û tebzîrê sohbeta wan kesê ku îsraf û tebzîrê dikin. Yanî mesela xort e wê gihê hevalê xwe. Hevalê wî ne çi li xwe dikin divê ew jî wilo li xwe bike. Belkî wilo te re nîne, belkî ehlê te ne wilo ne. Ehlê te feqîr in, ev na bavî tacir e, bavî mekteba ya seyara heye, bavî na mekteba ya ehwalê û sirafata heye, sirafê heye. Yanî bi mana ev têr e bes tu wed'ê bavê te ne wek wed'ê wî ye. Fe wextê ku tu digihiyê de ekîd e ew çi bixwe te jî bixwe. Herê kîja met'amê divê tu jî pêr herê. Carkê wî heqê xwe yê xwarinê de divê tu jî bidê careke dî. Fe Ya baş çi? Ino tu bi va kesê ku îsrafê û tebzîrê dikin tu bi ware nemeşê. Ya sisiya ku te ew ke sebebê dibe dibe sebeb ji îsraf û tebzîrê ye ji ber çi? Ji ber ku berê di tengayiyê de bû, berê di feqîriyê de bû, tişkî wîna nebû. Yanî weke dibê firavîn hebû şîv nebû, şîv hebû firavîn nebû. Ji nişkê ve xaseten niha di vî wed'ê me de bo bo xwediyê Land Roverê û bo xwediyê mezraa û bo xwediyê eqarata. Şeşbêş lê dixê wek dibêjin fe pêr ferq nake yanî ji feqîriyê kete ferehiyê de ew mesela ew pere bê te'b hatina fe lê dixê şeşbêş. Ya dî jî tê biya nefsa xwe bikî. Yanî ino hema ana zê di sûkê re çim ez sed melezzat wê kevê pêşiya min de. Sed enwayê helwiyata û fêkî û xwarin û ez ê di ber met'ama re çim û bêhna xwarinê li min bidê. Ma heme çi tiştê ku nefsa min xwest ez ê rabim jê re pêk bênim, weke ew ê ku digote nefsa xwe, Ya nefsû, ekullema işteheytî iştereytî? Ma heme ez çiqas bi dilê min çû ve cedvê ez bikirim? Ne wilo ye. Ev jî îsraf, ev dibe sebebek ji îsraf û tebzîrê re. Ya dî jî sebebê îsraf û tebzîrê ew wextê însan dûrî yanî fitrê dikeve. Fitra însan ino di wesatiyetê de bê. La weke dibê la îfrat we la tefrît. Di neqa bîna her dika de. Fe wextê însan dûrî vê menhecê dikevê, dûrî vî silûkê hanê dikevê, dikevê meselê îsraf û tebzîrê de û Xwedê Teala hij ê nekiriye. Ji asarê îsrafê çi ne? Ser însan ewaqibê wî tiştî hene. Ewaqibê îsrafê ewelen sebebeke ku ku Xwedê hij te nakî. Ew ê ku îsrafê tebzîrê dikê zanibe ku Xwedê hijê nakî. Ji ber ku Xwedê Teala gotiye Kulu weşrebu wela tusrîfu innehu la yuhibbul musrifîn. Fe ev Xwedê Teala hij kesê musrif nekiriye. Hij kesê tebzîrê dike innel mubezîrîne kanu îxwane şeyatîn. Fe heya te jê hebe ku tu ji wan kesê ku Xwedê Teala hij wan nekiriye. Heya te hebe ku tu ji wan kesa bê. A di duwa îsraf di xwarinê de û di avê di meşrûbata wana de daîmen medarrete û feyda wê na nîne. Çi tiştê dibê kul ma zade an heddu inqeleb le diddu. Ev qaîdek e. Fe tiştê ku zêde çêbû yanî meselen şêranî wele şorayî wele te xwarin wê medaretê bi siheta te bikin. Wesatiyet daîmen. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam Ma mele ibnu Ademe wi'aen şerren min batnin. Fe în kane labud, yanî wê bixwê bixwê, bere meda xwe biqesmênê sê qisim. Fe qismun li taamihî we qismun li şerabihî we qismun li nefesihî. Ji bo nefesa wî yanî bi rehetî herê werê. Hinek hene dixwin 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 heta ku bêhna wan teng dibe. Nema cihê nefesê dimênê. Fe evna alimek ji ulema gotiye Xwedê Teala tib, tib textorî hemû kire di vê ayeta Quranê de Kulu weşrebu we la tusrîfu. Kulu weşrebu we la tusrîfu. Wextê ku însan hej siheta xwe hebe ha û meselen xwarinê dixwê bi îtîdal dixwê. Zêdeyî xwe naxwî. Hilwiyat şêranî wê êne berê, yanî dirajê qit'ekî ew gelekî du qit'a ji bo xatirê yanî hej na siheta xwe heye, zêde nakê. Kulu weşrebu wela tusrîfu. Ha? Wextê ku wilo kir wê siheta wî saxlem bê. A sisiya îsraf heta di mesailê xêrê de bin jî Çênabê wek me gotî, we bi talî tê xwe bierdênê ji muhasebê re û ji uqûba Xwedê Teala re. Ji ber ku Xwedê, Pêxember gotiye eleyhî selatû weselam, La tezûlû qedema ebdin yewmel qiyame. Dibê naherkê lingê wî heta pirsa çar tişta jê nekin. Ya ewil, An umurihî fîma efnah, te emrê xwe çi de derbas kir. Wa an ilmihî fîma emîle bihî, ew ilm Te elimî, te çi bi wê emelî kir? Te ilmê xwe, te emel pê kir wele na? Wa an malihî, te malê xwe, min eyne iktesebehu we fîma enfeqehu, te ji ku dê anî û te çi de te enfaq kir? Wa an cesedihî fîma ebleh, ev cesedê ha emanet e, te çilo te te bi çixara şewitand, te bi xwarin hingî te xwar, te tearidand ji nexweşiya re, tê muhasebe bibê ser van tişta. Ji netaicê ew asarê îsrafê jî gelî xwişk û bira ew ino qedayê ser îqtîsada însan dike. Wextê ku hema çi yanî tedbîr nebe û îsraf û tebzîr heye fe yanî têr bê jî wê feqîr bibe. Yanî Pêxember dibêje eleyhî selat weselam dibêje ixşewşînû fe inne nî'ame la tedûm dibêje yanî wilo hemik wilo melezzat û şehewatê cis laş pêk newênin ji ber ku wextek carna belkî werê tengayî tengayî werê mero hesabê li pêş bike Ereb dibê xebbî qirşek el ebyed li yewmek el eswed yanî ne meha ma wele tiştê ana heyî ez ê bixwim û ez ê rabim ser xwe. Tayîb baş hesabê li pêş bike. Ew jî ji asarê îsrafê ku carna dibe sebebê nefsa mezin û dibe sebebê tekebburê û ucb û riyayiyê. Meselen wela ezîmek çêkir, ezîmeke mezin. Û berxê heşandî anîn û ev cehat û şiyûxê eşaira û muxtar anîne, axawat anîne. Erê it'am û-ta'am qenc e, bes wextê ku te te kire di rengê riyaiyê de û rengê te xwe pê dît û te xwe pê qure kir, ji te re bû guneh. Ji bi dêla xêr, it'am û-ta'am xêr e, te kire guneh, te kire riyaî. Ji ber ku riya dibe şirk-il xefî ye. Teyib aniha dawiyê yek bêje teyib baş e însanek yanî îsraf û tebzîrê dike ma îlac çi ye? Yanî ez çilo ez xwe ji îsraf û tebzîrê xelas bikim? Ewelen em xwe îstislam bikin ji emrê Xwedê Teala re. Tiştê ku Xwedê û Pêxember gotiye aleyhî selat û selam em biya wa bikin. Xwedê gotiye la tusrîfû ez îsrafê nakim. Xwedê gotiye innel mubezîrîne kanu îxwaneş şeyatîn ez tebzîrê nakim. Çi tiştê ku Xwedê û pêxember gotiye nekin ez nakim. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam gotiye ma emertukum bihî fe'tu minhu mestata'tum we ma neheytukum anhu fentehû. Pêxember carkê aleyhî selat we selam dibê gustî dike zêr destê zilamekî de dîtiye. Dibê rabû kişandiye ji destê wî avêtiye. Gotiye tu dixwazê piringek agir bikeve yanî destê te de ew tu werê ezbandin bi agirê cehnemê. Fe yanî bîmane ew zêr ji zilam re çênabê. Zêr û hevrîşim, herîr, Pêxember dibêje eleyhî selat weselam, Uhillet li înâthî ummetî el-zeheb wel-herîr we hurîme alâ zukûrîhâ. Xelas, wextê ku mana tu dibêjê çê nabê, ne daî ez rabim gustîlkê zêr, ez zilam im, ez gustîlkê zêr, ew ez cilê hevrîşim li xwe kim, herîr. Fe ez, ez weke dibê bisekinim li ber emrê Xwedê Teala û li ber emrê Pêxemberî eleyhî selat weselam. A di dua were em bibînin sîreta Pêxemberê me eleyhî selat weselam. Em bên wextê ku em tên wilo xwarina me û sifra me zêdeyî deh new xwarin li serê ye hê û ez dibî te min xwendiye di sîrê de ino wella Pêxember eleyhî selat weselam carna du heyva agir di malayî de pê nediket yanî xwarin nebû. Yanî dibê ser el-eswedeyn, el-temr wel-ma, ser wa dieyîşîn. Taban ez nabêjim ber wilo bê. Ez nabêjim Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû la tuherrîmû tayyibati ma ehellallahu lekum. Em ne ku em dibêjin weke tu bê heyata qesawet û xuşûnetê û ya tu xwe mehrûm bikê. Na, bes em bêjin zêdebûn ne baş e. Îsraf û tebzîr ne baş e. Welakin wextê em tênin bîra xwe yanî ew dibe ders ji me re ku em va tişta zêde nekin. Ya dî jî em feqîra bifikirin yanî ez ê rabim meselen ez ê dawetekî bikim ez ê deh milyona ez ê serf bikim ew ez ê 10,000 euro ez ê ser deynim. Yanî ez werim ev îsraf e. Yanî carekî ez ber wilo çar êr ez dawe gola dawetek li vê salê heye. Salek bû ew metamek bû ew yanî gulê ku li şarê ferişandin go bi melayîna go go behê sê milyon gul yanî çend saetek wê ê avêtin. Îzen ev hemû îsraf e. Fe gerek em bi feqîra bifikirin, em zanibin xaseten di vê meha Remezanê de em zêde nekin ew tiştê zêde yanî gola xwe go xortekî ew pîreka xwe tefiqîne wê wê ji dawetê çê nakin ji ber ku ew mesrûfa dawetê gola wê bikin wê li feqîra biwezînin. Wellahî Xwedê Teala wê wê zewacê wê bibarkênê û wê bêhtir pevre mebsût bin û bêhtir feyde da. Yanî mesele ne mesela tiştê zêde de ye. Ya dî jî eno însan gerek zarokê xwe, pîreka xwe terbiyet bike wa biwecihêne ser iqtisadiyê, ser tedbîrê. Ji ber ku gelek hene biya meselen pîrekê xwe dikin. Heme dibêje çi bêne te dît jê re eminent. Zarokê xwe elimandine weke tu bê çi bixwazin ji wa re ji wa re pêk bênê. Fe evna ne ji ne ji yanî însanê bi aqil bê wilo nakî. Bere însan di terbiyeta xwe de û tedbîra xwe de ber sarim bê. Yanî ne wela heme çi xwestin ez ê ji war pêk bênim. Ne, ne tiştê derûrî bin û ez ê wa jî bielmênim û ne tiştê derûrî bin ew tiştê zêde ku tu dikirê ew tiştekî ne lazim te kiriye yanî tiştekî ku te'da wê heye û feyda wê ne nîne. Fe Xwedê Teala israfê û tebzîrê dûrî me û we tevde bike xaseten di vê meha Remezanê de Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku Yanî tedbîrê dikin û sadaqata dikin ji dêla îsraf û tebzîrê. Em hatin dawiya xeleka xwe. Hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.